Berê ez zêde zêde navbera Batmanê û Amedê diçûm dihatim. Ji ber ku wa dema erebam tune bû ez bi dolmîşê diçûm dihatim ji bo şanoyê. Piştî demekê dolmîş min re zehmet hat. Ê tu diçê heta Amedê heqê rê 100 milyon, tu vedigerê 100 milyon, herro herro ez tême Amedê, min got halo çênabe. Ez ê dest otostopê bikim. Ê otostop jî tiştekî wilo ye. Tamam li Amerîka, li Ewropa, li welatê dî bi kar tînin lê em Kurd em hê tam nizanin çi ye jî. Keçê ka were were. Tu pê hisiyayî? Qurê qumrî. Keçê ew ê dimbilkî. Tu zanê çi kiriye? Keçê ma ne dibêjin. Dest bi otostopê kiriye. Weyla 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 qumrî weyla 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 ke ziyate kur nebe weyla weyla. Tu rast dibêjî erê lê. Keçê min jî min digot ev qurik. Çima hema wilo li ser riya ye? Tu heneka dikî erê lê. Wela dibêjin ev qurik. Bûye otostop çocuğî. Ez jî bûme otostop çocuğî. Çantakê min li milê min el ser rê me ev kelecan im. Ez nizanim ez ê çi jî bikim. Kamyonek sekinî. Got Erdal abê xwe bavêje. Xwedê otostopa min î yekemîn e. Kî bêje xwe bavêje ez ê xwe bavêjim. Min xwe avête kamyonê. Şofêrê kamyonê got tu çi dikî? Ka pêşî wa solê xwe derxe. Sola xwe çima derxim ya? Min sola xwe derxist. Binê kamyonê tev xalî malî. Sîm mîm. Rengo mengo. Wêneyê ecêb. Dîsko topî. Nava kamyonê eynî weke pavyonê ye. Yanî ne ku min pavyon dîtiye. Ê ku çûne dibêjin wilo ye. Ne wilo Harûn? Ya hevalê te dîtine lo? Harûn ne ku tişû ya. Şofêrê kamyonê atletê wî spî. Şofêrê kamyonê wilo ne. Tu jê re gomlekekî bikirê, tu wî gomlekî bidiyê, ew gomlek piştî 5 deqa ji xwe re dibe atlet. Dîreksiyonê wî av Xwedê dîreksiyonekî ev qas. Ya Erdal abê ya dibêjin ev Salvador Dali Salvador Dali? Erê erê Salvador Dali. Ya çiqa kêfa min ji wî zilamî re tê ya. Ya wilo resim nexweşik çêdike wêneyî zehf delal in. A wela. Erê zilam bi xwe surrealîst e. Lê ez tehmeke kubîzm jî dibînim. Yanî ji min re wilo tê. Min jî dixwast sohbeteke wilo bê. Lê ne wilo bû. Ne wilo bû. Ya Erdal abê hingî germ e. Ya wela hingî germ e narabê ya. Deriyê kamyonê çima venabê? Tu behsa çi dikî? Çi narabê? Fitêzê te xerab bûye ne? İnşallah tu behsa fitêz dikî. Erê erê fitêz. Fitêzê însana. Welam xweş kamyonê avêt. Min destmêja xwe nû kir. Min tobe stefera xwe anî. Min got heyra otostop motostop ne li gora min e ez ê weke însana harime xeracê bikevime dolmîşka xwe û herim. Erebeke xwe avête pêşiya min, erebeke şexsî. Got Erdal abê xwe bavêje. Ê êdî ez xwedî tecrûbe me. Yanî kî bêje xwe bavêje qeyzê xwe bavêjim. Min got ez xwe naavêjim. Got xwe bavêje, bavêje tu jî dixwazî. Got a ez jî dixwazim. Wela min xwe avête erebê. Heh. Erebeke normal. Ne pavyon, ne kamyon e. Şifêrê erebê atletê nav xwedê normal cilê wî lê bûn. Dîreksiyon, dîreksiyon jî normal. Ya werdala bê hingî germ e. Na. Ne germ e. Germ e, germ e. Zaf germ e. Ya wela hingî germ e. Dirabê ya. Newlo bû. Ê xwediyê kamyonê newlo bû. Ya ev hûn çi dixwazin derdê we çi ye? Tu behsa çi dikê çi dirabê? Herê tu behsa çi dikê derdê te çi ye? Ez dibê hingî germ e. Tansiyonê yekî dirabê. Ka ez te re klîmayekê vekim.